95 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatlıyım. Poliseki trafiği Türkiye'ye li bajarı Eskişehir'e. Lanet olsun! Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Liyek ji cadeyên herî Qerebalık bajêr bi dengekî bilind, dijayetiya rêberê PKK Abdullah Öcalan, MHP û pêvajoya çareseriyê dike. Apo çıkacakmış. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Kürdistan olacakmış. Bunlar hayal! Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Gelek pêve neçû, bi belavbûna dîmenan li ser medyaya civakî, rêveberiya Ewlekariyê Eskişehirê di daxuyaniyekê de ragihand ku ew polîs ji kar hatiye dûrxistin û derbarê wî de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Seçimleri Öcalan çıkacak diyerek Ev bûyer di demekê de ye ku berpirs û kadroyên hikûmeta AK Partiyê berdewam, di daxuyaniyên xwe de tekeziyê li ser serxistina pêvajoya çareseriyê dikin. Her wiha balê dikişînin ser hestiyariya pêvajûyê û derbarê hewlên têkder de hişyariyê didin. O görüşmeler neticesinde meclisin Dê komisyona parlamentoyê ji encama civîn û guhdarîkirina raporekê amade bike. Bi saya Xwedê em dê di çarçoveya vê raporê de hewl bidin pêngavên xwe bavêjin û Tirkiyeya bê teror hem li nav xwe û hem jî li derve bikin mayînde. Her wiha em dê li dijî wan kesan jî rawestin ku hewla têkdana vê pêvajoyê didin wê hinek kes hewla têkdanê bidin. Lê em ê li hember wan hişyar bin û nekevin xefkan. Beşek ji opozisyonê jî pêdagirî û helwêsta êrêniya berpirsên AK Parti û MHP di berjewendiya pêvajoyê de dibînin. Sayın Devlet Bahçeli'nin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Daxuyaniyên berêz Dewlet Bahçelî û berêz Serokkomar ên derbarê vê pêvajoyê de xebatên komisyonê serdana Emiraliyê û gihîştina qunexa nivîsandina raporê ev hemû ew hêmanin ku bawerî û ewlehiya welatiyan a li hemberî pêvajoyê xor dikin. İnşallah Tirkiye bi bihêzkirina qadên siyaset, hiqûq, demokrasî û azadiyê dê bikeve rêyeke wiha ku vê pirsgirêkê bi awayekî mayînde çareser bike. Biryara partiyên siyasî di nav komisyona parlamentoyê de heta roja sêşemê rapor û pêşniyarên xwe yên derbarê pêvajoyê de pêşkêşî serokayetiya parlamentoyê bikin. Dayanışma, kardeşlik ve demokrasi Tê pêşbînîkirin ku komisyon jî di navbera 15 roj heta mehekê de ji encama wan raporeke dawî amade bike û ji bo pêngavên yasayî yên pêvajoyê pêşkêşî desteya giştiya parlamentoyê bike. Ferdî Sak, Rûda.